Xwîşka min ê te zavêtim darê dinê. Dergûş û helala min ê govend û dîlana min ê. Qurban û heyrana min ê, dayik û dilovana min ê, te parastim ji mirinê. Ev koçberbûna hunermendê mezin Seîd Gabarî ziyaneke gelekî mezin bû, xesaretek bû ji bo gelê Kurd. Ku vî kesî ne bes hunermend bû, rewşenbîr bû, siyasetmedar bû, civaknas bû ku jiyana xwe hemû terxand ji bo xebat, berxwedan û ji bonî azadî û serxwebûna gelê xwe ku hemû hest û helwestê xwe tanîn ziman bi strana, bi tembûra xwe, bi saza xwe. Seîd Gabarî ferhengek bû ji wêjeya gelê Kurd, ji stran, ji kultur, hemû cora û û beşên stranê karîbû bi kar bînê. Di hemû meydana de amade bû. Strana wî, tembûra wî li milê wî bû. Li kîja meydanê ba karîbû strana evîniyê bêjê, strana dîlana bêjê, keç û xortê kurda bi dîlan bike, karîbû ya şera bêjê, karîbû ya kultur û dîroka gelê kurd, serdanên gelê kurd, efsanên gelê kurd karîbû bêne ziman. Bi rastî Seîd Gabarî kesayetiyeke ti care dubara nabe. Bi taybet jî kesekî weke wî ku kor bû, çavî nebû lê wî çavê melayînê gelê Kurd didît, êş û azarê wî tanî ziman. Di dîroka gela de gelek kes wek wilo peyde nabin. Dema mirov li dîrokê meyzênê, Taha Husên ji bo Misrê ya jî Ebû Ela El Maarrî kêmî gelekî hal û neqsan ku karîbûn yanî derkevin di nav gela de. Seîd Gabarî yek ji wan kesê ku karîbû her çar parçeyê Kurdistanê di dilê xwe de biparêzê. Li çûçkaniya xwe de jiyanek zehmet dît, karîbû wa sînorê teng biçirênê, derbasî hemû parçeyê Kurdistanê bibê. Kurdatî parast, ji bo kurdastiyê strand, wî wextî demê de ne her kes karîbû hest û helwestên kurdî bênê ziman. Geriya li bajar û gund û çiya û deştên Kurdistanê karîbû bi hemûa biparêzê di mêjiyê xwe yê de ku ew mêjiyekî bi rastî kêm peyde dibin ba kesên çi xwedî çav bin ya jî kesê bê çav. Îro em gelkî xemgîn in. Mamoste Seîd Gabarî koça dawî kir. Fehlen milet yê herça pirçê Kurdistanê em tev berî wî sanê ketin. Seîd Gabarî însankî welatparêz bû, xwedî kedik ta bû. Ji gera xwe yî pir yî geriya bû, tab dî, zilm û zor dî. Ew însanê ha wek însankî ji her malkî kurd bû, wek layê milet bû. Milet hijê dikir, însankî mitwade bû, qinc bû, welatparêz bû, hej qimiyeta xwe dikir, însankî gilkî baş bû. Ew însan di heyata xwe de gilkî tabî, tab dî. Em çiqa wesfê bidin ji heqê hîn kêm e. Rehma Xwedê lê bê, bera serê herça pirçê Kurdistanê sax bê û malbata wî. Mala bavê kete Xwedê bigoha gulsor bîne Lê lê naçe erpîne Ewe mecan gulê. Hezar rehmet li gora wî bê. Seîd Gabarî şexseke bi rastî jî nayê dubarekirin. Yanî ez çi bêjim li ser Seîd Gabarî hêşta wê kêm bê ku ez karibim mafê yekî weke Seîd Gabarî jiyana xwe hemî ber kar û xebat û pêşmergetiyê re derbas kirî, xizmeta miletê xwe kirî, xizmeta xak û welatê xwe kirî. Rexmê wê nuqsaniya wî, wê nebîna çavê wî bes hestekî gelekî bilind, dilekî bîner, dil bi dilê xwe didît, hest pê dikir. Bavê bêkes hêşta zû bo evîndar û bêkes û hem jî hejar û. Babê bêkes çima niha ne tebat û ne hedar û oxir bê oxir bê wey hezar carî Dil şikestî û bê çarî ev çi bû îro min bihîst. Dinya li min tev bû tarî. Xem û derdê me pir zor in. Êş û janê me bê kêr in. Dengê te wê her bimînê li dilê me de ta bikarin. Rêz û silava bigihîne Tîrêj Cizîrî bibîne Şêx Ehmed û hem Cegerxwîn. Rêncber û hem Mem û Zîn e. Mihemed Elî yê Tildarî, Bêbuhar ger tu bikarî, Keleş û Ferhadê Hejar, Li dildar û li hejarî û rêz û silav bo hewe û hezar rehmet li gora hunermendê hêja Seîd Gabarî. Da pêk ve biçin seyran li cakê Kurdistanê Da pêk ve biçin govend li cayên Kurdistanê. Yazanê dilovan. Te bi rehma xwe şa bike hunermendê me yê delal û hêja, hunermendê me yê bi nav û bi deng û bi qedr û biha Seîd Gabarî bavê bêkes. Mixabin çûna te ji ba me gelekî zû bû. Lê tişt gava bû ji ba xwedanê dilovan bi. Ti kes nikare îrada Rebbil Alemîn biguhere. Keyfema yeşaullah yeşaul qeder. Ev qeder nivîsandî bû li ser aniya te jî gogê ti bajarê xerîbiyê jiyana xwe bide. Koça dawî li ser erda Kurdistanê bû ji ber ku tu bi rastî jî pêşmergakî welatparêz bû ji ber vî hawî jî li ser erda Kurdistanê te xatir ji me teva xwest. Xwedê Teala te bi rehma xwe şa bike. Cihê te bihuşt be. Xwedê Teala sebrê têxe dilê me de û dilê mirovan de. Sersaxî ji malbata te re, sersaxî ji çi kesên gongin li ber çûna te ket û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ev e halê me. Ev e perîşaniya miletê Kurd. Gogê her yek li deverekê ketiye kes nizane bê wê jiyana xwe li kû derê bide. 100,000 rehme li gora te be bavê bêkes. Bînerên Rêbaz News dem baş û xweş. Em dikarin wiha li ser hunermendê hêja Seîdî Gabarî biaxivin ku tevlî wî bi çavên xwe nedît lê wî bi çavên dilê xwe hest û ramanên xwe hemî rengê jiyanê dîtin û bi wa bi wan rengan gelek zanyarî û agahî çêkirin ne di warê folklor û folklor û çand û Dengbêjiya Kurdî de belê di warê konavaniyê û yê heta dîrokê de jî. Seîd Gabarî gelekî kêfxweş û hestiyar bî û çi civata ku ew tê de ba divê wî derdorê xwe hestiyar û kêfxweş kiriban. Xala siyemîn ku Seîd Gabarî yek ji wa kesên sereke ye yê ku folklor û kultur û kevneşopê me parastine û rêk û pêk in rast û dirust li pêşiya nifşê nû ji hunermend û dengbêjên me vekiriye. Silav û aramî li giyanê wî. Hêza yekbûnê, navê serxwebûnê, soza dewletbûnê lezê bikin rabin. Soza dewletbûnê lezê bikin rabin. Rabin, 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 wek şêr û mêrabin. Rabin, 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 wek şêr û mêrabin. Li çiyayê Metîna werin kêliya şeda li zaxoka delal wekî şêran rabin. Hîsa yekbûnê, soza dewletbûnê, soza dewletbûnê ji bo serxwebûnê lezê bikin rabin. Hunermend Seîd Gabarî ne bi tenê mamosta bî, qutabxaneyeke mezin bî bo huner û kelepûr û keltûrê kurdî. Çûna Seîd Gabarî xemeke geleke mezin e dilê her kurdekî de, her çar parçeyê Kurdistanê û her cihekî cîhanê xema Seîd Gabarî dilê kurda de xemeke giran e. Belê hunerê Seîd Gabarî û xebatê Seîd Gabarî bo heta hetayê dê bînî zindî. Seîd Gabarî çi canan dîtin, her dê zindî bî dilê her kurdekî de. Rabe seydayê min ma ne heyfa te ye Awaza bilbila deng û sewdayê te ye Rabe seydayê min ma ne heyfa te ye Awaza bilbila deng û sewdayê te ye Seîd ne bi tenê mamostayê me ye Şûner û keltûrê ra ew qutabxane ye. Hunermend Seîd Gabarî bavê bêkes, koşeyekî ji koşeyên folklorê kurdî bû. Stûnek bû ji stûnên awaz û stranê. Pêşî çend rojan çû û em li du xwe xemgîn hiştin. Çû paşûla xwe ya zengîn ji me re hişt. Weke gelek hunermendên qedirgiran li pêşî wî, weke Seîd Yûsif, weke Mihemed Şêxo. Ew li ser jiyanê bûn û em deyndarê wan bûn. Ew çûn û em deyndarê wan in. Em ê li pêşerojê her û her deyndarê wan bin. Weke hunermendekî ji bajarê Kobanê ez dibêjim em ti carî we ji bîr nakin, em ê her tim we bi bîr bînin. Sed rehm li giyanê we be, sed rehm li giyanê we be. Dilovaniya Xwedê li giyanê te be mamosta û hunermend Seîd Gabarî. Rastî rojeka pira xemgîn bû roja wexêrkirina te. Ez serxweşiyê li binemala te û hemî kes û kar û dost û heval û hejêgerên dengê te. Tu qutabxanek ji qutabxanê huner û çanda kurdî bû. Bi wexêrkirina te me mamostayekî mezin ji dest da. Ez jî wekî hozanvanekî kurd me bi fer dît ku çend peyvan bikim diyarî giyanê te. Sihara sibê. Sihara sibê mirinê tu birî. Ey bilbilê dilşadî wer bike girî, dengê azadiyê îro vemirî, Seîdê delal koça wî kirî. Qamişloka evînê dane tazî û şînê, mêvanê te ye lawê şarê evînê. Dengê şoreşê çûye ji jînê. Vebûn Kurdistan dergehê birînê. Pêşmergên dilêr in, çeleng û şêr in, dijmin ji ber newerin, li ber wan xuya bin. Rabin, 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 tevcir û mêrabin, Egîdên zozana nebîyê di barzan bin. Xwezî min tu nas nekiribay ev e çend ro mihal nîne. Dil jar û dil û xeste ye şev û roj qîr û nalîne. Xwezî min tu nas nekiribay ev e çend ro mihal nîne. Dil jar û dil û xeste ye şev û roj qîr û nalîne. Wekî gurê li serê çiya bê te canê min xewnîne. Evîndarê bejna te me wan her du dê min şêrîne. Sed rehme li gora hunermend û pêşmerge Kurdê muxlis yê ji goşdil û canê xwe hij Kurdiyê û Kurdistanê dikir. Hunermend û mamoste Seîd Gabarî. Belê ji wa kesê em hê ez hê zarok jî bim keyfa min ji hunera mamoste Seîd Gabarî û dengî wî re û min ji xwe re digot jî maşallah çiqas zakîra vî însanî xurt e û hafz cem heye û ev qas folklor û ev qas stran çêkirine. Ya Rebî hema rojkî em ribek ji wî bin. Li vê de Almanya me mamoste min dawet kiriye hevdu re hazir bîn. Wek insan jî kêfa min gelkî jê re hat min çend nesîhetek li me kirin û çend gotinê baş me re gotin. Xuya bî insanekî xêrêj her kesî re dixwazê û kurdekî muxlis e û insanekî mêr e. Yanî bi mêr bû mêr û mêr bû ma mêr heta mir jî. Rehma Xwedê lê bê. Xwedê Teala rehma xwe pê de bike û cihê bi heşt bê inşallah. Bimînin xêr û xweşiyê de û silav û rêz ji malbata wî re û serê we sax be. Narîne min û berrîka Amûdê mîrata gire Tilkermê Ya wel kubarê min û berrîka Amûdê mîrata gire. Ez dixwazim dengê xwe bi riya Rêbaz News re bigihînim malbata hunermendê nemir Mam Seîd Gabarî. Hezar hezar rehmet li gora te be, cihê te bihuşt be. Bi rastî îro em gelekî xemgîn in û dilê me şikestiye ji ber çûna te. Sersaxiyê ji malbata te re, ji miletê Kurd re, ji hemî hunermenda re em sersaxiyê dixwazin. Bi rastî xesarekî pir mezin bû ji me re lê mixabin koça dawî kir. Zû bû tebar kir ji nav me hunera me bi te zengîn bû û bi te serbilind bû. Ji ber ku me dizanîbû hunermendekî wekî Mam Seîd Gabarî heye filklorê kurdî ticar û ticar namrê. Lê mixabin û sed mixabin te ji nav me bar kir û bê xatir tu çû. Bilbilê dilşad û dîlbera xwe te hişt û tu çû. Ew xezîna strana ji nav me bar kir lê piştî te re her û her wê dengê te û hestê te û stranên te wê di dilê me de her bimîne û her sax be bavê bêkes. Xudan bi te re be û cihê te bihişta Ridwan be. Û silavên me li Cegerxwîn û li Seydayê Tîrêj ke û cihê we di dilê me de şax daye û her em ê li ser rêka we bimînin û her bimînin. 100,000 rehmet li gora te bê hey şehîdê hunerê, hey şehîdê Kurd û Kurdistanê Mam Seîdê Gabarî oxir bê. Dev nagerê li hemberî vî çiyayê bilind çi bêjê. Bavê bêkes tu ne bêkes î. Yê mayê bêkes bê te ez im. Axiftina rastî bi mêranê timî te digot. Kesî newêrîbû bersiva te bidê. Her te digot win kanên va ye ez im. Pênceh sal bi kar û xebat newestayî. Pênceh sal bi kar û xebat newestayî ser sînora bi mêranî te digote dijmin ti kanî û va ye ez im. Her te digote dijmin bi mêranî ti kanî û va ye ez im. Te rê nedda kesî hey lehya hebûnê hey bilbilê kurdakî şêrê berzanî ye te digo ez im, te digo ez im. Zindanek nima dijmin ti lê negerandî, ti nehatî hejandin û firotin. Her te digot dijmin bi mêranî va ye ez im. Heger rih bihate kirîn bi rih, kesî xwe ji ber te nedida alî. Bavê bêkes wey li wî bêje Ezraîl va ye ez im. Bi ser bilindî û dilşadî here gorê bavê bêkes. Bi ser bilindî û dilşadî here gorê bavê bêkes. Hey dengê feqîr û jar û bin dest e. Hey dengê feqîr û jar û bin dest e piştî te kî wê dengê xwe hildê û bêjê va ye ez im, va ye ez im. Ti çiyayê bilindî bavê bêkes. Yê mirî bê te ez im.